Piştî ku li Bakurê Kurdistanê li gelek deveran dîsa şer û pevçûn dest pê kirin, gelek xelkê Bakurê Kurdistanê ji cihên xwe derketin an jî bar kirin. Dibe ku ev yek bandorê li ser rêjeya beşdariya hilbijartinên yekê mijdarê jî bike. Akademisyen jî amaje dikin ku eger ev yek bandorê li beşdariyê bike, dê ji bo HDP rewşeke neyînî derxe holê. Li Kurdistanê li bajar gelek bajarana ev mesela öz yönetima de morala xelkê hat şikestandin û gelek xelk jî mecbûr ma koçber bibin. Kesê koçber bûbûne ji bo hilbijartinê vegerine veger ew jî ne diyar e. Ve negere yani gelek ev îsanê ku koçber bûne xuyayê dengê xwedayî wê bide HDP. Ve negere ji bo HDP hinekî xeter e. Çavderên siyasî jî amaje dikin ku dema rewş aram be tê dîtin ku rêjeya beşdariya hilbijartinan jî bilind dibe. Lê şer û pevçûn û rawestandina pêvajoyê dibe ku bandoreke neyînî li ser beşdariyê bike. ناوچه مثلا وک شمسینانه وک گوره وک جزیره وک لیجه وک فالقینه وقت هم نبرا مثل دکن قالا هزارا کسا دکن کی کوشبر بن ویده میده اگر جبو وانه امکانی کی آوانه کرن وان کسا پراننا وان her halde beşler buna van mümkün nebe. Ez vakta li gelmeze dikim grup ekidi binin. Vi grubu hem ji HDP hem ji AK Parti nexoşe, ji siyaseta wan nerahati. Van kesa ji eger vi navi hefteki de bir yara xo neguherinin ihtimal ev ki ev jinerin ser sandoğu. Di hilbijartinên heftê Hezîranê de li tevahiya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de 47 milyon û 498 hezar û 40 kes çûbûn ser sendoqan û rêjeya beşdariya hilbijartinan jî ji sadê 87 bû. Li gorî akademisyanan, eger beşdariya hilbijartinê li gorî heftê Hezîranê bikeve, dê sê sedemên vê yekê hebin. Yek sarbûna bangeşiyê, di do şer û pevçûnên Bakurê Kurdistanê û koçberî, asê jî nerazîbûna xelkê ya li ser partiyên siyasî ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd. May Yüksel, Rûdaw, Amed.